2016 me dest pê kirin ev Komela Kultura Kurdî. Arma eve heft sal çêbî em li vê li Cinêfê ne em berdewam in ji bo fêrbûn û çand û hunera Kurdî û ferhenga Kurdî. Em zimanê Kurdî zaroka fêr dikin zimanê Kirmancî. Ê em li vê dê me dest pê kiriye asta Kirmancî tinê em dest pê em hewl din me xwest Soranî jî em dest pê bikin wî çaxî berî heft sala ew mamosta dest me neke dest pê kê bes îsal jî te dît komelekê dî Kurdî Cinêfê vediye Komela Kurdê Rojhelat ew ê fêrî Soranî ki spasiya wan serkeftinê wan. Mesaja te ji Kurdê Cinêvê re çi ye? Mesaja min ji xelkê me yî Cinêvê re Komîta Kurdî li Cinêvê re yanî Em karî bêjin zêdeyî 5000 xelkê me yê Kurd îro Cinêfê diaspora jî Cinêfê ji pir heye. Ez xwazim bêhtir zarokê xwe xwedî derkevin. Me re arîkar bin zarokê xwe rêkin asta zimanê Kurdî, fêrbûna zimanê Kurdî. Yanî dewlet derfet dide wan ne ji bo perwerda Kurdî. Belê mamosta belê em em ez wek rêveberê vê Komela Kultura Kurdî li Cinêfê ez wek xwebexş im arîkar im ji xizmeta çand û hunera xwe yê Kurdî de bikim. Piştî salekê me vekir hikûmeta Cinêfê Wizareta Perwerdê me re arîkar e. Mûçê mamosta di wek fîşê wî, ratbê wî rismî heye li hikûmeta Cinêfê. Em wek fermî komelekî kurdî li Cinêfê hene. Aliyê Bêro Entegrasyonê, aliyê Vîl du Cinêf, aliyê Şarederiya Cinêfê. Ev heft sal e temenê vê dibistana kurdî. Em îro berdewam in û ji wê arîkariyê jî em ê berdewam bibin zimanê xwe bêhtir xiratir bikin û pêşerojê em xwazî zarok bêhtir bin, îro ji me re wa bêhtir bin, malbat bêhtir alîkarî zarokê xwe bin. Wek em hemî zanîn xwendin û nivîsandina kurdî bi ergekî netewî ye. Stûyê me hemî çika de, çi kesê çalakvan, çi kesê nivîskar em bêhtir zimanê xwe yê kurdî derkevin ji ber em hemî zanîn ziman hebûn e, ziman nasnama mileta ye û spas.